لی دردورا نافچه زرگانê li bakurê bajarê Hesekê di encama teqîna mayîneke çandî de welatiyekî jiyana xwe ji dest da. Her wiha şer û pevçûn jî li wê deverê berdewam e. Jêdereke xwecehî ji radyoya Rêbaz re ragihand ku bombeyeke çandî li gundê Heremle li bakurê navçeya Zirganê teqiya. Di encam de welatiyê bi navê Xedir El Yusuf jiyana xwe ji dest da. Li gorî ku li ser torên civakî hatine belavkirin ku teqîna mayînên çandî li navçeya Zirganê berî niha hatine encamdan ku hejmara qurbaniyên teqîna mayînên çandî gehiştiye 5 kesan. Jêderê serbar kir û got ku rewşa meydanî li gundê Ummilkeyf li Rojavayê Til Temirê û li Ribîat û li Til Elwerd ya bi ser navçeya Zirganê şer û pevçûn navbera Qesede û grûpên çekdar yên opozisyona Sûrî de berdewam e. Derbarê tevgera dewriyên Rûsî û Amerîkî jêderê got ku rojane tevgera leşkerên Rûsî li ser rêya navbera Til Temirê û sêgoşeya Kesrê li ser sînûrê Tirkiye tab navçeya Zirganê tê dîtin. Lê hêzên Amerîkî nahêlin hêzên Rûsî derbasî rêya Hesekê Til Temirê bibin û di van rojên dawî de êdî hêzên Amerîkî rêgirî li pêş derbasbûna hêzên Rûsî bo Rojavayê Til Temirê nakin. Jêderê behsa wê yekê kir ku hêzên Amerîkî li du xalan li ser rêya navdewletî M4 li gel Qesede dimînin û hêzên Amerîkî rêdane hêzên Rûsî da ku bi tenê derbasî Rojavayê bajarê Til Temirê bibin. Hebûna hêzên Amerîkî û Rûsî û encamdana dewriyên wan çi bi cuda çi bi hevbeşî li gel artêşa Tirkiye hat piştî êrişa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistan û rêkeftinê wê bi her yek ji Rûsya û Amerîka re. Lêberê êrişa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê ne ala Rûsî û ne jî hêzên Rûsî li Rojavayê Kurdistanê dihat dîtin.